navê min Fatime, ez li bajarê Rimelan Terzîxaneya bajarê Rimelan kar dikim. Em li vê deyê cilê eskeyî çê dikin, cilê YPG û YPJ em li vê deyê cemaî kar dikin. Arab û Kurd nev yek dane em xwe û bêyekin li vê deyê kar dikin. Em alîkariya hevalên xwe dikin, hevalê YPG û YPJ em li vê derê cilê wa çê dikin, ew cebha de şer dikin, em li vê derê cilê wa çê dikin. Tiştê ji me tê xwestin em dikin, hevalê me şer dikin, em li vê derê derzîxanê zarin, em derzîxanê, em ji waranê cila çê dikin, alîkariya wa dikin. Çi pêwîstî ji wara bivên em alîkarî dikin ji waranê. û çi tiştê ji me bê em ê ji hevalê xwe re bikin. ناوم شادیا سیگراما از درزخانه رمیلان کار دکم. جبر جلو برگاج حوال خواهی پجی و YPG را چید کن. کارم سر مکینه از دروم سر درزیما سر حبکی هنا حوال ما ام کرد و عرب هفدورا کار دکن. سر قصینا و سر مکینه هنا ام جلی حوال چید کن. جبر جلی وقت هفدو در کبن و یک درز بی و خشک بن و پیدوسا شهید خانه شهید خوش بیر ناکن هفدورا کار دکن به جبر ببن خمری و به ولات ما پیش بکوی